Hewar bidî bavê Şêx Elî Riza ra û genca şewtî elo ebige eranî ema gidî midîl Elî Buxara mîrat hewar çenge diya erbeke elo çavê ezanî Helê Rebê tu bişewtîne mala paşayê elo fîzê emanî Helê çawa destê bavê Şêx Elî Riza Helê girtin nava Kurdistanê. Deng û avazê serhildana 1925an ya Şêx Seîd. Di gohê me de stranên wî, me berê xwe da cîh û warên wî. Çewlik, Kanîreş, Çiyayê Şereftînê. Em çûn serdaniya kurê wî dengbêj Fesîhê Ehmedê Bêrtî. Apê Fesîh jî perwerda xwe ji ber destê bavê xwe girtiye mala wî ava. Bi gotin û stranên xwe em sermest kirin. Eşîra Bêrtiyan bi jiyana xwe ye koçerî û xwezayî çavkaniya çanda Kurdan e. Çiya û zozanên welat û welatan Xaliq ji bo wan xuliqandiye. Bawer bikin bê çiya nikarin bijîn. Hin bêrtiyên em nas in, bi koçberbûna Ewropayê xwe bi çiyayên Swêdê, Swîsreyê û Fransayê girtine. Êlê xweliya min serê evî mêrî wî camêrî xwe bide ser zol û kewlo qêriya riya raman. Di sala 1930 de dema ku malbat li çiyayê Şerefdînê ye, Almasta Feîsa zara xwe ya ewilîn Ehmed dide hemêza xwe. Memê mizgîniya kurê xwe kavirekî pêşkêş dike. Kalikê wî dengbêj Feîsa bi dengê xwe xweş navê wî ber gohê wî dixe. Dibe ku ji wê ye dema ku mezin dibe ji du kalikê xwe di malbatê de yê ku rew resma dengbêjiyê didomîne ew e. Li gorî salixdayînan dengê dengbêj kalikê Feîsa wisa bilind û xurt bûye ku dema girtiye û di girtîgehê de distrê ne bi tenê şûşên dilan, şûşên girtîgehê jî diderizîne. Ehmedê Bêrtî qet neçûye dibistanê. Heta di ber derê dewletê re jî derbas nebûye. Dema ku êdî bi jin û zar e û bi dengbêjiya xwe tê nasîn, ji bo karekî wexta dadikeve navçeya Solxanê leşker ji bo leşkerên qaçax nasnameyan mêze dikin. Lê dinêrin çi? Ehmed hêj di qeydên dewletê de tune. Dema ku binçav dikin bi riya nasekî xeberê dişîne ji Mihemed Yildirimê gundê Omeranê re. Mihemed Yildirim mirovekî maqûl e û forsa wî li navçê pir derbas dibe. Xwe pê re digihîne ji leşkeran distîne. Ehmed wê rojê li ser gundê xwe Omeran qeyd dike û çendekî şûnda jî raporekê li hev tîne û Ehmed leşkeriyê êdî nake. Di çaxê zartî û xortaniya Ehmed de Bêrtî li çiyan bi fîrariyên serhildana Şêx Seîd re tev dijîn. Ehmed bi xêra wê serpêhatiyan, egîdiyan, bêbextiyan, êş û azaran ji devê lehengan dibîhê. Ev li ser derûniya wî pir tesîr dike. Ji ber wê ye dema ku dibe dengbêj li ser gelek serhildêran stranan çêdike û distrê. Bavê Şêx Elî Riza, Şêx Evdirehîm, Seyîdxanê Ker, Yado, Sadînê Telha şerê Qizilçûxê. Di dengbêjiyê de wek bîra vê serhildanê ye. Îro dîsa bavê Silhedîn qet hatine ji xwelê û êl û esîra eriyê. Heval min got divê pêşiya sirgûnê me vegerîne ji welatê û êl û. Ji ber darvekirina Şêx Seîd ve pir ber xwe dikeve. Têkçûyînê bi xiyanetê girê dide û pey şêxê xwe distirê, dibêje, Şêxê min, qurban, min ji te re negot mere Diyarbekirê. Xwedê tu bişewitînî mala Kemal Paşa. Fermana me Kurdan daye destê Xizir Paşa. Şêx Evdirehîmê birê Şêx Seîd û 17 hevalên xwe dema ku li deşta Bismilê bi xiyanetê di nav zeviyan de tên şewitandin û qetilkirin, Ehmedê Bêrtî heft salî ye. Bi bihîstina xebera reş, şêniyên zomê şîn dikin. Di zarokatiya Ehmedê Bêrtî de ev trajediya travmaya herî mezin e. Rebî min dî fermana bavê Şêx Elî Riza êlê derketî ji Anqarê êşince ewim kema el paşa êlê şêxê min çawa fermana me kurdan girtin dabû ê destê elo xizê el paşa Ema min ji ser re negot destê me bîre em ê têkevin çala bi şêriyê girê tirmezê êlê şeta Diyarbekir. Dema ku dest bi dengbêjiyê dike, li ser vê bêbextiyê jî stranekê çêdike û hewara xwe dike Seyîdxanê Ker. Ji ber ku ji 17 canên şewitî yek jî Silhedînê kurê Seyîdxan e. Lê Seyîdxanê çi bike? Seyîdxan bi xwe jî di tîrmeha sala 1932 de dema ku dixwaze derbasî binxetê be, di heman rêyê de û bi heman avayî bi xiyanetê tê kuştin. Marîfetên Ehmedê Bêrtî bi gotinan xelas nabin. Birînên bi stranan der dike, bi bilûra xwe ye hustayî dikelişîne. Dîrokê baş zane û civakê baş nas dike. Pir zarxaş e. Gotûbêj û çîrokbêjiya wî ji dengbêjiya wî ne kêmtir e. Ji ber wê ye cimat ji der û dora wî qet kêm nabe. Helbet stranên bengîniyê jî straye. Were lêlê, lêlê dînê û mihacirê. Mihacirê ji bo mirazê xwî kiriye qurbana hurmet û şerma civakê streye. Di dawetan de dema ku kêfa wî baş be destmalê dide destê xwe û dikeve serê govendê. Strana Lêlê Dotmamê distirê û direqise. Dema emrê wî tê şêstî mala min ê, direnên wî pêşîn dikevin. Û ev bandorê dengê wî dike. Ji ber wê pir ber xwe dikeve. Dostên wê jê re behsa dirankêşekî Farqînê dikin. Hustayekî bêhemta ye. Qet wext nake navberê berê xwe dide Farqînê û diranên xwe yên li pêş bi zêr dide çêkirin. Dibêje, çavên xelqê li devên dengbêjan e. Hewce ye devên dengbêjan jî xercê çavên xelqê bin. Cilên pir kîp li xwe dike. Kumê sorî bi tiftik heya şe neke nade serê xwe. Civak rêzdarî û hezkirineke mezin nîşanî wî dide. Saeta wî ye bi bêrîkê diyariya Baran Begê Sevdîn Begêyî ji Hezroyê ye. Qutiya titûnê ji diyariya Helebê ye, tizbiya desta dema ku ji bo qaçaxiyê diçe Îranê bi xwe distêne. Wexta ku bi hespê kumêtî kapreş derdikeve rêwîtiyan bi tedbîr tevdigere. Tivinga bêşliya rûs davêje navmila xwe. Rextê fîşengan bi çep û rast girê dide û dûrbînê davêje stiyê xwe. Tim pê ye û dîwarê qebrê ye. Dema ku şanzdê gulana 1996 de li Sîmana Bîngolê Qasidê Qolfelekê derê dilê wî lê dide, jê eyan dibe. Cî bi cî rûdinê û xwe dirêj dike bi îskîniyeke nerm Rihistan reh jê distîne.